Metta Beşa 24an Gava ku Îsa ji perestgehê derket û çû, şagirtên wî nêzîkî wî bûn û xwestin ku bala wî bikişînin ser avahiyên perestgehê. Wî ji wan re got: Hûn van hemûyan dibînin? Bi rastî ez ji we re dibêjim, li vir kevir li ser kevir namîne. Qet tiştek namîne ku neyê hilweşandin. Çaxê Îsa li çiyayê Zeytûnê rûdinişt, şagirtên wî bi serê xwe hatin ba wî û jê re gotin: Ji me re bêje ka ev tişt wê kengê bibin? Çi wê bibe nîşana hatine te û dawiya dinyayê? Îsa bersîva wan da û got: Hay ji xwe hebin ku tu kes we nexapîne. Çimkî gelek wê bi navê min bên û bêjin Mesîh ez im. Û wê gelekan bixapînin. Hûn ê dengê şeran û li ser şeran bibîzin. Hay jê hebin û netirsin. Tiştên wiha divê bibin. Lê hê dawî nehatiye. Milet wê li hember miletan, padîşahî li hember padîşahiyan rabin û wê li cihên cîhan xela û erdhejîn çêbin. Lê ev tiştên ha hemû destpêka janan in. Hingê wê we teslîm bikin da ku êşê bi we bidin kişandin û we bikujin. Ji ber navê min hemû milet wê ji we nefret bikin. Hingê gelek wê ji rê derkevin, hevdu bidin dest û ji hev nefret bikin. Û gelek pêxemberên derewîn wê derkevin û gelekan bixapînin. Bi zêdebûna neheqiyê hezkirina gelekan wê sar bibe. Lê yê ku heta dawiyê ragire ew ê xilas bibe. Û ev mizgîniya padîşahiyê wê li seranserê dinyayê bê dayîn da ku ji hemû miletan re bibe şahidî û hingê dawî wê bê. Çaxê hûn tiştê mekruh ê ku xerakirinê tîne, çawa ku Daniyêl pêxember got, li cihê pîroz rawestayî bimînin. Bila yê ku dixwîne fêm bike. Hingê yên ku di Cûistanê de ne, bila birevin çiyan. Yê ku li ser banî be, bila neyê xwarê û tiştekî ji hundir hilnede. Û yê ku li nav zeviyê be jî, Bila venegere ku ebayê xwe hilde. Lê wey li wan ên ku di wan rojan de bi zaro ne û dimêjînin. Dua bikin ku reva we nekeve zivistanê an roja şemiyê. Çimkî hingê tengahiyeke wisa mezin wê çêbe ku Ji destpêka dinyayê ve tiştekî wiha çênebûye û tu caran çênabe jî. Eger ew roj nehatana kurtkirin, tu kes xilas nedibû. Lê ji bo xatirê yên bijartî ew roj wê bên kurtkirin. Hingê eger yek ji we re bêje vaye Mesîh li vir e an jî waye ew li wir e, bawer nekin. Çimkî Mesîhên derewîn û pêxemberên derewîn wê derkevin. Wê nîşan û karên mezin çêkin, wisa ku eger bibe ew ê bijartiyan jî bixapînin. Vaye, min ji pêşî ve ev ji we re got. Îcar eger yek ji we re bêje, Waye Mesîh li çolê ye, dernekevin derve. An bêje, Vaye li oda hundir e, bawer nekin. Çawa ku brûsk ji rojhilat davêje û heta rojava ronahî dike, hatina kurê mirov jî wê bi vî awayî be. Kelaş li ku derê be, teyrên kelaşan jî wê li wê derê bicivin. Di pey tengahiya wan rojan de, di cih de roj wê tarî bibe û heyv ronahiya xwe nade. Stêr wê ji ezmên bikevin û rojgêranên ezmanan. wê ji riya xwe derkevin. Hingê nîşana Kurê Mirov wê li ezmên xuya bibe û hemû miletên li ser erdê wê li xwe bixin. Ew ê bibînin ku Kurê Mirov bi hêz û rûmeta mezin li ser ewrên ezmên tê. Ew ê milyaketên xwe bi boriya deng bilind bişîne û milyaket wê bijartiyên wî ji çar aliyan ji perekî ezmanan heta perê din bicivînin. Îcar ji dara hejîrê vê dersê hîn bibin. Çaxê ku çiqilên wê dibişkivin û pelên wê şîn dibin, hûn dizanin ku havîn nêzîk e. Bi vî awayî çaxê ku hûn jî van hemû tiştan bibînin, bizanin ku ew nêzîk e, li devê derî ye. Bi rastî ez ji we re dibêjim, heta ku ev tiştên ha hemû çênebin, Ev nifş qet nabihure. Erd û ezman wê biborin, lê peyvên min tu caran naborin. Lê heçî ew roj û ew saet e, ne milyaketên ezmanan û ne jî kur ji bav pê ve tu kes pê nizane. Ka di rojên Nuh de çawa bû? Hatina kurê mirov jî wê wisa be. Çimkî di wan rojên beriya tofanê de mirovan dixwar û vedixwarin, jin dianîn û mêr dikirin. Heta wê roja ku Nuh ket gemiyê, wan pê nizanibû ku wê çi bibe. Heta ku tofan rabû, û ew hemû bi xwe re birin, hatina kurê mirov jî wê bi vî awayî be. Hingê du mirov wê li nav zeviyê bin. Yek wê bê birin û yek bê hiştin. Du jin wê bi destar bihêrin, Yek wê bê birin û yek bê hiştin. Loma hişyar bimînin, çimkî hûn nizanin Xudanê we wê kîjan rojê bê. Lê vê yekê bizanin. Eger malxwê malê bizaniya ku bi şev çi çaxî diz wê bê, ew ê hişyar bima û nedihişt ku ew bikeve xaniyê wî. Ji ber vê yekê hûn jî amade bin. Çimkî kurê mirov wê di saetekê de bê ku hûn nizanin. Xulamê dilsoz û şareza kî ye? Ew ê ku axayê wî ew daniye ser xulamên xwe da ku xwarina wan di dema wan de bide wan? Xwezî wî xulamê ku gava axayê wî bê, wî li ser karê wî bibîne. Bi rastî ez ji we re dibêjim, Ew ê wî deyne ser hemû malê xwe. Lê eger ew xulamê xirab ji xwe re bêje, Axayê min wê bi derengî bikeve û dest pê bike li hevalên xwe yên xulam bixe, bi serxweşan re bixwe û vexwe, axayê wî xulamî wê di wê rojê de bê ku ew ne li hêviya wî ye û di wê saetê de ku ew pê nizane û wê wî perçe perçe bike û para wî bi dûriyan re bide. Li wir wê bibe girîn û qirçîna diranan.